Cara duduwa û siya yanî xelkek koçber bibe gelek giran a, gelek zehmet a. Ya duduwa jî ji ber minê em bêjin ewlekariyê piranî berê xwe dan bajarê Qamişlo. Ev girsebûna ha zehmetiya bi xwe tênê aliyê cihkirina wa, aliyê zû xwe gihiştina wa. Ji ber yanî em bêjin berî niha ke heger rewşeke koçberbûnê çêbûbana li bajarê Reqayê, Tebqayê, Hesekê, Qamişlo bi giştî bi cih dibûn. Lê vê carê nêzî em bêjin 70% jî li bajarê Qamişlo bi cih bûn. Weke me gotî gelek yanî ji ser hemû rêxistinê heyî, ser hemû saziyê heyî wilo em bêjin barekî biçekî giran çêbû ji bo bicihkirina wan. Yanî bi rastî bûyerinê gelek bi êş bûn. Dema ku em diçûn û dihatin yanî em bêjin wa her sê çar rojê ewil yanî me bi moralnê gelek zehmet, gelek kêm zarok me didîtin sermayê de koçber bûn çêbû mixabin. Hemû şil bûbûn. Rokê di roja heta di rê de diman. Yanî yekser zarokê te tên ber çavê te, yekser malbata te tê ber çavê te û hemû jî zarokê min e û malbata min e. Em jî bi êşa wa dihsin. Heman demê de ji ber hejmar mezin bû. Yanî em bêjin bi şev û ro me kar dikir. Di roj roja siyê heta em bêjin piranî bi cih bûn nû vira. Gelek diman di ereba de heta sazînê nû divebûn, heta dibistanê nû divebûn. Piranî bi cih bûn. Wekî dî niha bijin kêm zêde nihakê hatine bicihkirin. Rewşa em bêjin alîkariyê û belavkirinê wa piçekî rehettir e, hesanîtir e.